Silav. Em Nomad Kurs, em îro li cihekê ne, em dixwazî ku xaniyekê du ode û salonek an jî xaniyekê misteqîl em nîşa we bidin. Rastiyê vê malê heye, divê hîn pêlava xwe derêxî paşê çû malê de. Ev jî cihê pêlavê ye, yanî pêlav û tiştên din hîn karî bihêlî vêrê. Em jî mecbûrî divê pêlava xwe bavin paşê herin malê. Ez ê niha ji Zeryayê pirs kim, em cihekê ne, Ez dixwazim ku hêstê Zeryayê hîn bibim, çimku heyî hûn nîve mayîn vir rojê xweş me borandin. Zerya, ev dûrê heyî hûn nîvekê em Connecticutê û bajarekê Bridgeport pêşniyan bêdê ne, nêzikî New Yorkê ye û nêzikî Fairfieldê ye. Ev heyî hûn nîva te çawa borî? Hêstê te çi bû ji bo wê xanî? Bi rastî gelek tişt heye ez dixwazim bêjim lê belê berî her tiştî ez dixwazim qehweyekê bixwim. Ez zanim. Zerya qehwê gelek hez dike rastî. Ez her bi vedixwim ne be ne vexwim. Ji ber Ya ez vexwim. Ev makîne rastî gelek pratîk e ji ber çi? Av lazim e tu avê texî dide tu vê texî dide xilas. Tiştek pratîk le ku bi ser ez qehweyekê çêkim. Ê ji min re ji Zeryayê re. Yani tu çi qasê vexwî ew qasê vexê. Zerya, va qehwe te û germa hocebe. Gelek spas, gelek spas. Bi rastî qehwe gelek hez dikim. Ma gelo hin jî qehwe hez dikin? Car carekê me Instagramê de gotibûn ma hin çay û gelek hez dikin û qehwe. Navê çi bû? Hemî kes çaycî dikin. Kurd çayê hez dikin. Rast e. Digotê hestên min çi ye bi hatine bi walê? Bi rastî arê êdî nabêjim yanî qe Ez difikirim ez çi bûya koçerê bûme. Yanî hebûna mal û xanî ji bo me yanî mane û êdî nemaye. Ji bo min. Na jî normal e ya. Çi ji ber çi? Eva çar heyv ke hene we? Erê. Eva çar heyv e jiyana ku lê em dijîn. Em se çar vîdyo jî zaten çêkir hin dikarin vî alî de temaşa bikin. Ev çend ev bûye sê. Sê mal em. Ev mala ma ye navê bûye çar. Em ê çi yekin din ve bi ya çarê. Dibe wê çarê rast e. Rast e. Ev sê mal em mayîn. Ya min û Zeryayê bi rastî me dest prosesê dikê bî, pêvajoyekê dikê bî jiyana xwe de. Me vîdeo li ser wê jî çêkê bîn. Çawa me dest bi bêmalîtiyê ve kiriye. Erê. Me çawa ji me biryara mînîmalîzmê daye rastî. Yanî ev proseseke niha hêdî hêdî em hatine merhelekê welê wey Zerya jî gotî. Hêstê me û xanî ne wek ewil in yanî em tên tê de dijîn. Em diçin. Ya mesela ez dizanî çi bûye? Hatin û çûn mal e bo min. Tu fam kir ez çi dibêjim? It's like dibêjin ya yanî ez gelek rehat im. Yanî hatin û çûn min ji bûye rehattir dike. Mesela tu gotiba Zeriya em mehekê dî ji vê malê de bisekin. Tu aciz bibî. Ez aciz bibim rastî ez aciz bibim. Em malek jî gelekî mînîmalîst hatiye dîzayn. Dîzayn. Yanî her tiştî îhtiyacî te heye but gelek ça dibêjin? Zêde nîne. Zêde nîne belê tiştê xweş in jî yanî ça dibêjin? Rastî tam têra me dike yanî tam tiştê ku pêwîstiya me pê heye di malekê de ne kêm ne zêde. Tam bo du mirov heta sê an çar mirov jî rehet karin bêdê bi va tiştan bijîn. Lê rastî rastî tiştê zêde dibe tune. Min nedît. Gelek ji ber ne kêfa me gelê jê re hat. Em ê nîşava bidin derdorê nêvê malê. Belê nava malê em ê nîşava bidin. Kurdê çawa diçe baş e. Hevalekê yê me şopînerekê me heja dibêje problemê ne ne problem ez nikarim yê xe Qe. Qe derxînim. Bi rastî ez dixwazim bizanim ez ê çawa bikim. Rojekî înşallah belkî hevalekê ev heval gel me çawa dibêje çawa dibêjim. Merak neke, Kurdiya te her roj pêşdetir diçe, baştir e ya muhim ew e? Ne ne, mesela hin tiştê wisa nivîsin şîrove dikin, gelekî kêfa me tê, bi rastî em xwe ez em xwe xwe rast dikin. Em em kêmasiya xwe dibînin û xwe sererast dikin niha. Sererast dikin. Ez hevîdar im wî tarîf min dixwe Ne ne ne, bû bû. Anî ez ez bêjim hestê te çi ye, tu çi fikirî ji bo malê? Hestê min çi ne? Rastî Malbata min hemî koçer e. Ez jenerasyona ewil im. Min koçerî nedîtî. Yanî min zêde paz nedîtiye, min zêde kol nedîtiye, min de min zêde zozan nedîtiye. Lê ez dibêjim qey xwîna min de hebî koçerî. Şinga ma tê wî welatî jî rastî ez malekê de zêde nesekînim. Ez gelek eyalet me guhortin, Zerya jî gelek guhortin, min jî gelek guhortin, me bi hev re gelek ciya guhortin. Yanî çi têkiliya min û malê welê xurt nemaye. Û zaten piştî me wê biryara mînîmalîzmê da û bê bêmalîtiyê, biryara bêmalîtiyê û kêmtiştî bijîn, rastî têkiliyê min û mala gelek hatiye guhortin. Ez têm, em bi hev re dijîn tê de yanî em bi hev re xwarina xwe dixwin, tiştê xwe dixwin lê wekî em derkevin jî. Mêvanê me jî tê wê malê. Yanî. Mêvan jî tê. Tişt normal, hemî tişt normal diçe. Hemî tişt normal e lê em ne girêdayê çi deran e rastî. Yanî heta fatura em nadin. Fatura nadin. Em ceylan bê jî ew didin. Înternet hazir e. Wekî di çi hazir e. Yanî her tişt ma îhtiyacê malê te heye na nevda navdaye. Arî zaten ev ji Airbnb ye. Em ez ê em ê lînkê Airbnb danin. Heger hêzû dixwazin mala xwe bidin Kirêyê bû. Na kirêyê enê Airbnb, stylek Airbnb çêkin. Hin dikarin ser vê lînkî jî dikarin çêkin. Em. Em dikarin piştî behsa xwe yê vî xanekî çawa xanî xwe daye kirê ne wa? Dibe ya da ya da em jî derdor bibînin. Em hem bigerin em hem. Tu vi nas dikî? Eye ez bavê wî nas dikim. Bavê wî. Zanî em çi bikin? Em derdor nîşan we bidin em paşê ser vê mijarê carek diçe biaxivin. Rastî yanî çîroka wî jî balkêş e dixwazim Em ben qahwe xwe vexwin. Çunku tişta ew dike em hemî dikarî bikîn ez bawer im. A exactly. Rastî ev tiştê bala min kêşa ji ber çi bala min kêşa di bi telefona xwe jî tu ne nêzîkî malê jî bî tu dikarî eyarê germatî û hongayiya malê tu eyar bikî bi telefona xwe jî. Yanî tiştê gelek xweş bi bala min kêşa bi malê de. Oda yanî odeyekê xweş û mînîmal hatiye dîzayn. Yanî Mêvanekê me çêbî wan jî rehet vêdê razan rastî. Yanî du mirov rehet dikarin vêdê razin. Masekî hegî tu bixwazî bişixulî te gel mirov ji malê dişixulin rastî. Masekî ji were tam mînîmal ne mezin ne piçik. Tam jî şirîk şirîk hatiye avakirin. Pîş ne tê de ye. Masekî de. Yanî xanîkê tam mînîmal. Tam yanî têra mirovekê an du mirova bike rehet rehet vêdê hem bişixulin. û hem jî tê de bijî. Wek dolabek daniye vê dê, aynayekê xweş heye. Em dolab dikarî yanî egî melûme nexwaniye te bi bo heyv û du heyva te Airbnb bisekinî, rastî gelek têra te heye. Dikarî cilê xwe hemiya bixî tê de. Rastî normalde min xweyê xanî nas kir, xweyê xanî got ev xanî 1934 hatiye avakirin. Wî demê demê werkî avatiya avakirin ji vatê jî hemî baxçe maxçe bûn. Gul vê dê însanê li vate hem dişixulîn hem vê dê de dijiyan. Qeta jorî jî cihek heye, mirov vê dê jî dijin. Do û def nan vê dê jî heye. Ev derence diçi jor. Ke, nîşe we bidim. Rastî ez çijo neçûm jor, ji min re ne lazim bû. Biraz ez tirsim jî biçim jor. Ne ne yanî. Yanî girtî ye, yekî yanî demê nêzîk de yekî wir de jî dijî bû. Ya, jiya bû. Werin em oda dî jî nîşan bidin xwegî. Ka werin. Rastî vî camêrê xanê xwe belkî camêrê jî nizanim. Xwe xwe xanê du mirovin he ew hevjîna xwe baykê dibê de dijiyan. Tiştên gelek mînîmal û dîzaynê wê lê şirîn malê xweşik nîşan dide. Hîn dibînî gelek gelek ev hişînatiye û ev hani ev konseptê gelek xweşik û ber çavê min xweşikiyê din nîşan dide. Ka em odeya din nîşan bidin. Piştî odeyê ez dixwazim vê dinê şah bidim. Ji ber çi ez behsa Airbnb dikim, Airbnb tiştekî baş e. Wegê em hatî vê dê hemî tejî bi rastî. Peçetên mitfaqê hebîn, peçetên tuwaletê hebîn û tejî wê dê mexmel hebîn û şampan û tişt hemî bi malê dê hebî. Îtû hebî, tişkê pirça zihakirinê hebû. Nişe we jû. Bi rastî ev gelek bala min kêşa. Ew jî îtû jî ya biharê bû yanî bi ez bînim nîşan bidim ku bizim. Piştî wê xaniyê me yê kevin ew cara ewle mayî îtû wê ya heftî salî ev îtûkî gelek baş bi rastî. Ew de modern yê dijî heftî salî bê. Ev jî pê biharê rastî gelek xweş çixwelî. Me sê çar cara bi kar anî. Tişta vî xanî de yanî em sadece me çentê xwe anî em hatibin rastî. Hemî tiştê de hebî. Ka belkî va tişta ev şampaneke. Cihekî organîk e, tiştên organîk û tiştên xweş difiroşin rastî li Amerîka û lê fiyatê wê ne gelek giran e goreyê wa organîkên din. Pêşin û me vîdeoyekî çêkiribî li ser wê hîn dikarî temaşe bikî jor an jêr. Me hin tişt wê de kiribî, me nîşan dabî ka têra du mirova hefteyekê yan 10 roja çiqa masraf diçe Trader Joe's hekî tu bixwazî organîk li Amerîka bixwî. Em malê de tiştê paqijkirin û Tiştê paqijkirin jî. Hemî tiştê Trader Joe's bî yê organîk bî li chemical nav de nebû. Na na ji ber hinde dibêjim vî camêrê xaniyê xwe rastî gelek xweş hêlabî. Ji ber hindê jî me jî hingil heval daye ku em xanî gelek paqij û gelek zelal bihêlî jê re. Hînê vêneyê ekranê de niha bibînî yan screenê de bibînî ku dema em hatî vî xanî çi tiştê de çiqas tê de hebî niha me hêlaya çiqas. Yanî me qurişî pere jî xerc nekiriye me tişt hemî bi kar aniye avê min niha me biçin. Rastî banîgê û banîgê û tuwaletike wê heye ez dikarim wê jî nîşan bidim niha çimkî xanîkî musteqîl bî li vê qetê heye. Go werin. Ah, dengê bila neyê. Ev banyogê rastî paqij gele çêdibe xuya dike xanî nîga çi bêjinê? Renovated. Renovated kirine yani nîga nûga tê de paqij kirine, boyax kirine, hemî tiştê wê serrast kirine. Gel paqij çêkiriye. Ev banyogê bî. Û ev jî banyo wê ye. Fire ye. Rastî min rehet vê didişîn. Ez dixwazim mutfax û salon nîşe ve bide. Me got wê malê de her tişt hebî, her tiştî bo ihtiyacê me hebî. Mesela ez dixwazim nav dolaban jî nîşe ve bidim. Ew îskanan yani bo me bi rastî me wan ne Zêde bi kar neyna. Ne kar neyna. Yani her îskan hene. Malekî me dijî malekî me çû bo Airbnb me got bê havalandırma çi navê havalandırma me got çi ye? Me got bila bakêş be. Bakêş. An jî vantilatör bêjin ya aspiratör bêjin. Em dixwazin bêjin bakêş niha hemî îskan û tiştî ve qirêj bû. Mesela vir de jî tu bêje tu nêç çend Yani şeş lalî hene, şeş cihê tu bikarî pê çorbe tiştekê vexwî, şeş laliyê piçûk hene, çar berdax hene. Ew jî têra me nake ma zeriya. No no ev jî gelek têra me dike. Zaten mesela hemî tiştê tu vir dibînî mesela makîneyek jî gelek çiçûk çêkiriye. Belli ye mesela Arî bek Arî got ev renovate kiriye. Mesela hemî em hemî tiştê xwe dikin nav de te xilas dibe. Yani we çêkirîne têra du mirova rehet dikit, cayê de tiştê te dişî têra te dike ew jî 20 deqe nîv saetê de dişî wila. Yeah, you don't have to come closer for this part. Okay. And tiştê herî xweş me îpek Arî jî got, mesela ez ji wir bibînim mesela gelek tiştê hemî paqijkirin jî wê nav wê erdê de heye. Yani ne her cevê em tiştekî bo mitfaxê û sabûn û deterjan bikirin. Yani toastera wê Tu pêşte wê hemî tişt wê malê de hebî. Malekî gelek xweş bi bala min kêşe. Wê buzdolabı ji min gelek eciban. Cemedank Ya cê jêre jore. Mesela yani her tişt gelek paqij bî bu malê de. Mesela em hatin baharatê me yê yê essential dibêjin ya xwê bîber. Bîber û sarmisax hemî tişt zaten wê malê de hebûn. Ne hevce bû min xwe jî bikirin. Na ez dixwazim nîşa we salonê bidim. Bi rastî ev mal gelek xweş e. Mutfax vir alî ye. Odaya yê xwarin. Xwarinê. Gelek xweş e. Tu dikarî werî vir alî? Alî? Ez ê derdorê jî nîşan bidim. Mesela ev masayekî gelek xweş e bû. Wala şeş hevalên me me jî hat bi me rûnişt. Ya têra şeş mirova jî kir rastî. Yani rastî masayekê mînîmal e. Têra çar mirov şeş mirov rehet dike dikare rîne an çar mirov rehet dikarin xwarina xwe bixwin. Erê wê malê de qe tablo mablo nîne çavê mirov jî aciz nadike bi rastî. Ev tiştekî jî baş e. Niha biçim nîşa we salonê bidim. Ez salon dibijim. Salonek piçûk e. Erdê rûniştim. No no gelek rahat e jî mesela. No gelek rahat e. Her tiştî wê gelek xweş e. Zaten televîzyon jî vî alî ye. Yani em êdî çi dixwazin her tişt vê malê de heye. Ma gelo yana hin çi difikirin, çi kêm e? Bêjin belkî vê malê de sê çar tişt me xwest ki em çêkin. Xanî malê Airbnb ye ku jî gel hejîna xwe Airbnb dike. Dê got ki me televîzyon nû kiriye. Li binê sahpe ne sahpa Maset ne baş e jere. Sipariş kirine lê li binê nehatiye. Bo ji bo wê tahtayekî daneye. Yani çi dibêjin he's creative right? Yani hêja ye ku cihek rêyekê peyda kiriye televizyona xwe cih bike. Wulay rastî jî xweş xuya dike. Na gelek yani gelek kêfa Otantik xuya dike. Gelek kêfa me hat. Mesela dekorasyonê anî jî nîşan bibita. Mesela ew mal da yani mesela tamam malekî minimalist e lê belê. Dekorasyonê û tişt gelek xweş e. Navê wê çi bî? Bêje saeta qomê. Saeta qomê. Saeta qomê. Yani tiştê dekorasyon Dekorasyon. Dekorasyonên gelek minimal, gelek xweş, çavê mirov aciz nedike heye. Wî just tu qerab bi berfirehî nîşan jî bidî? Kas derdorê nîşan bidim piçekê rastî bêyî mirov çawa ne. Yanî xaniyekê çawa ez dibêjim baş e çunku salon vê dê ye. Cara te xwarina xwe xwar wê dê tu rehet karî bê vê dê rûnî û ne dûr e şevdû jî. Yanî tu hinê hev mêvanê te hev bin jî hîn zêde şevdû qut nabin. Ne şevdû dûr e. Ez dixwazim wê alê jî nîşan we bidim alê. Ka bila zeriya cihek dî maye wê jî nîşan me bide. Mesela Ka ez bare. Her dem mal dane rast e yani mesela bo ji bo wê paqijkirina Şwî ne hotelê, hotelê hotelê de yek te mala te paqij dike diçe oda te paqij dike. Burada hewce tu mala xwe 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 paqij bike. De tiştê paqijkirin hemî rastî vê alê jî te hebî yani gêzî û Makînê û paqijkirinê û tiştên. Gelek tişt bi malê de hebû. Malekê pir xweş e bi rastî gelek kêfa me hat. Dinê de bezmin dibêjin ceyên makîne heye nava alî nîşava bide em dixwazin derdorê baxçeyê bijî xweş nîşava bide. Zewayî Zerî gotî car em derketin em ê derdora xanî jî nîşava bidin ka xanîgê çawa ne çunku xanîgê misteqîl e. Ew pêşa ewil em xanî em dimayîn hemî apartman bîn. Ev carê yekem em xanîgê misteqîl disekinî. Me xwest ku em xanîgê misteqîl jî li Amerîka li havdî nasînê. Ka pêşiya em biçî Zerî em biçin basementê nîşan bidî. Tamam. De ka werin, me gotibû em basementê nîşan bidî. Ka em çi vekî basementê jî çi heye. Demê min wiha ji xwe hebû wekî min rê ve diçe. Çimkî yanî tu rastî çendî min gel xwe yê xanî re axaftî ku wekî ev xanî hatiye avakirin yanî hinî malbat basementê de jî dijiyan. Çimkî li vada jî ode henibî û banyo û tuwalet bi vê qetê jî heye. Lê niho ji xwe re ne pêwîst e ji ber hindê. Neçêkirine. Neçêkirine ne. Yani divê para xerc bikin ku tam baş şekil be ne nexwestine zaten du mirov tê de dijîn ji we re ne xem e. Yani me got ya rastî sîstema Airbnb gel gel baş e ku hegî mirov dergê kirê bike. Ji ber hindê me gel hez kir. Du mekînê rastî gel ku ji paqijkirinê gel baş e cil şîşinê. Ev mekîne cil şiştinê ye ev jî ya zihakirinê ye. Li Amerîka mekîna zihakirinê û ya cil şiştinê her dem cuda ye. Yani exlebî cuda ye ev bêjim. Wekî va deterjana. Yani sê çar çeşît deterjan hebîn. Rastî me hema vejê me berxilas kengî me cilê xwe şiştin. Yani ev tecrîd wekî me vekirî niha me berxilas bûye. Û me çi tişt rastî nekirî ji bo cil şiştina xwe ji li vê dê. Ji ber hindê xaniyekê gel gel baş bû. Ji bo xaniyên din jî hemiya çêtir bû. Ev jî heke tu bixwazî cilê xwe tu dibêjî ku belkî cilê xwe ez ziha bikim pê vê kurt bibin, piçûk bibin. Tu dikarî vê dê tênî vê dê vê dê ziha bikî. Ay derî ev derî ye rast e? Na na rast e. Mesela yek dikare wir dijî, bijî. Tabi tabi hekî vêdê biçekin ewil vî derî re yek dê vêdê mala xwe dijî û ji paşê derkeve ji derve yanî çi têkiliyê wî qeta jor tune. Ka nîşava bidin? Ya yanî ev ode ne aslında. Ya ne girtî ne em nikarin nîşava bidin. Ya ev her du ode ne yanî xwe mitfax vêdê heye xwe dizane û bir de derekê ode heye banyo tuwalet jî heye. Ya nikarin bîbînin. Derî girtî ne. Tamam. Ev jî basement bî yanî ev mecbur çi ku em behsa xaniyekê muşteqîl bikin xaniyê muşteqîl Eglebê ol Amerîka basementa we heye, xet basementa we jî dikare wey xwe yanî dayrekê çêkir. Qeta jor heye cana jî qeta joretir jî heye. Sê qet e. Em çi berê jorê biçi dîsa. Deriyekî vir de jî heye arê. Erê rast e ev derî jî diçi balkonê ez min nevekiriye çi jî rastî şimdi ez nehewce me vekim wan. Ev derî jî diçi ji derva wê yanî pişta xanî ye baxçeyekê xweş heye bêdê. Tu dikarî li vê de barbekûya xwe çêkî, mangala xwe çêkî. Em paşê derdorê bizivrin em nîşava bidin. Em ji derve nîşava bidin vî alî. Hatin dawiya vloga xwe. Em hatin dawiya vîdeoyê. Me xwest ku em xanîgê misteqîl nîşan bidin. Çendê ji destê me hatî û me û malbata xwe piçûk me nîşan da. Hêvîdar im ew vîdeo hez kiribin. Hîn hiş va tiştê welê bike li binî va rastî şîrovê xwe binivîsin ku em jî gelek tişta şewa hîn dibînin an jî hîn tiştê nû dibînin. Rast e em heke destê me dibe em gelek dixwazin parve bikin. Ji kerema xwe bibin endamê abonê qenala me û dibe derdorê xwe jî parve bikin. Ev gelek hez dide yanî me motîve jî dike. Rast. Gelek spas em bêjin barê. Em gê jî gelek spas ji malbata me piçûk re ji malbata me piçûk re silav û rêz şewere xatirê ew e. Bye bye. Û çîrokekî dide em ê hevdu bibînin. Ku ji ku. Bilû ji ku xatirê ew e.